jî her tesîra xwe danî. Yanî eger tanzînî nexwar û sarê xwe aqil kirin ev her welê be. Niha bazarê germê Rojava Duhokê kêmbûna bihayê sotemeniyê bi giştî û panzînê bi taybetî ye. Kêmtirîn biha jî lîtra panzînê bû 475 dînara hatiye xarê. Hevrikî jî di nava bazirganên sotemeniyê peyda bûye li ser kêmkirina bihay. Şofêr jî evê çendê bi erênî dibînin çunkî dibêjin herçî biha kêmtir bibe divê qeyrana darayî de ew ê mifadartir bin. Wî re hemû em hatîm 600 a bû. Me got dê çine wî rê 500 a em hatîm 475 a bû. Yanî ez hez kim bigavkê yekê dî hebe bikite 450, yekê dî hebe bikite 400 yanî ev e bo xêra miletî baş e. Xwedê bira malê hindî hindî erzan bê bo me baş e. Yê Husê malê Husê hikûmet hindî ji me erzan kir bo me baş e. Yani çend tu zanî şol jî kêm e. Xelk vê gavê qeyraneke darê geşte vê xelkî wî hindî panzîn erzan bît baş e. Çunke wezê alemê gelek aborî vê gavê qeyrana têkçûye wezê alemê. Xwedî yek ji kompaniyên sotemeniyê jî dibêje, eger hevrikî bihêztir lê bihê, renge biha jî kêmtir lê be. Lê endamekî Lîjneya Samanên Siruştî li Parlemanê Kurdistanê dibêje, digel hatina xara bihay, Divêt lîjneyên pişkînînê karatir lê bihên li ser dîvçûna kualêtiyê. Panzîn me kiriye 475 dinar ji ber bargiraniyay ser xelkê me. Em emîd bînin va kawdana zirûfêt xelkî ne baş in. Me soza day ku panzîn ser me bi çendê bît em hindê bideyne xelkê xwe. Bêyî hevrikî jî em xwe wek panzîxana me tînûel panzîn me kire 475 dinar. Û her wesa gaza spî jî me bermîlê kiriye 80,000 bo xelkî. Ne seytara quality control ser biget, ne bi keyfa xwe bête xwar, bi keyfa xwe telaib bê, bi muwasefatê wê bête kirin, çi oktan e, çi risas e, çi her cûrê ew fuhusatê têne kirê, di fîzyawî yê di kîmyawî. Ev sira hîn dibînin nek ezma panzînê ye li Duhokê, belku li ser kêmkirina bihayê panzînê ye. Lê şofêr dixwazin kêmkirina bihayê panzînê li Duhokê ne li ser binemayê wê yekê be ku kualîtiya panzînê bihête xwarê. Sîpan Amêdî, NRT, Duhok.